Kurdistanî, Navenda Kurdistanî Komeleyên Civaka Spî bi navê Rêxistina Ewropa ya partiya me Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya navê binemala hevalê me Xwedîce Razî Xalid Kemal em xêrhatina we dikin û tev de li ser ser û ser çava hatin. Berî em dest bi programa xwe kin, em ê bi hevdû re bêhnekî bêdeng li ser giyanê pakrewanê Kurd û Kurdistanê, serweriya wa Berzanî Mustafa û hevalê me Xwedêca Razî Xalid Kemal fermo bin. Mehvanên ezîz, dostên qedirbuha, bi boniya 40 roj ser koça dawî ya hevalê me endamê Komîta Navendî ya Partiya me Xalid Kemal Derwîş em dubare bi xêrhatina we dikin û tev de li ser ser û ser çava hatin. Niha gotina Rêxistina Ewropaya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya tê xwendin ji aliyê mamosta Doktor Nafa Beyro bere fermokê. Di rêûresmê bûyîna 40 rojan li ser koça dawiya xebatkarê Xudan Şam mamosta Xalid Kemal Derwîş ciwantirîn silav ji giyanê wî yê pak re em dişînin û hêvîdar in ji Yezdanê dilovan ku gora wî bihişta perî be. Amadebûnên birêz, bi rastî amadebûna we li vê derê nîşana wefadariyê ye bo kesayetiyek wekû hevalê xebatkar mamosta Xalid. Em vê dê civiyana bi hevdû re ne tenê wekû 40 rojî bîra xwe bînin mamosta Xalid. Lê em dixwazin hinekî pêvejoya wî, xebata wî, jiyana wî çi li hundirê welat û çi ji dervê welat bidine nîşandan ku Xwedê jê razî di biwareke Kurdperwer de jiyan bûye. Hêj cûrkaya xwe de partîzanî di mala xwe de şopandiye. Seba vê yekê mirovekî hişmend bû, xudanrol bû. Bi lez karîbû bikeve wê astê de, asta ku rola xwe bi giringî dormedorê xwe bike û tevlî rêxistina me ya Ewropa bi xurtî kar û xebat şopan hetanî roja dawiya jiyana wî. Pêwîst e civateke weke vê de ew baw bawçûnê mamosta Xalid ku dişopand ku gelekî xemeke mezin bû jê re jî ev pêvejoya ku li Rojavayê Kurdistanê îro rû dide. Di vê dema gelek. Veguhêz û hestiyar dike. Spasiya amadebûna we dikin, hûn ser sera hatin, ser çava hatin, serê we sax be, serê miletê Kurd sax be, serê malbata wî zarokê wî sax be, em sozê didin mamosta Xalid ew şop û ew bawçûn û ew baweriya mîna em bişopînin heta ku em mafê rewayê miletê Kurd cî bi cî bikin. Spas bo guhdariya we. Gotina Liqa Şeşa ya Parta Demokrata Kurdistanê tê xwendin ji aliyê Kak Dilşad Simo Berefermanî. Roj baş. Amadebûyê hêja îro em li vî cihî dilekî pir xem û kovan kom bûn. Piştî borîna 40 roja li ser weharkirina kesayetekî niştîmanperwer û hêja û endamê Lijna Merkezî ya Partiya Karesen, Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya Xwedê Jêrazî Xalid Kemal Derwîş. Hevalên hêja, Xwedê Jêrazî yek ji kesayetiyek Xwedan jiyan û helwîstekî Kurdistan, Kurdistanî û yê pîroz bû û neviyê şehîdekî serberz bû û ji destan ji destana û ji destana niştîman perwerekî wekî Xwedê Jêrazî valatiyeke mezin di nîva me de hêlaye. Heval Xalid yek ji hevalêt Wefa Wefa bû her dem amade bû berevaniyê ji welatê xwe û keysa Kurdistanê û keysa miletê xwe biketin ne bi tenê li Rojavayê Kurdistanê belku li her çar parçeyên Kurdistanê. Ji destdana wî me serkirdeyekî mezin û xwedan hizr û bîreke netewî ya giring ji dest da. Cihê pencemora wî di nav nav Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya û çalakiyê ê di partî de ye diyar e. Di vê roja xemgîn de em bi navê Partiya Demokratiya Kurdistan û Leqê 6 Ewropa pirsa û serxweşiya xwe arasteyî wê hêja dikeyn û arasteyî tevaya hevalên Xwedê jê razî û binemala şehîd Kemal Derwêş dikeyn û hêviya ji Xwedê Xwedayê mezin dixwazîn cihê heval Xalid û tevaya şehîdên Kurdistanê behişta berîn bitin û sebr û hedanê bidite kesûkarê xwî. Serberzî û serberzî bo xanewadê şehîda Bijît Kurd, Bijît Kurdistan bi navê Leqa 6 Partî Demokratî Kurdistan. Zor spas. Amadebûyên berêz, xwişk û birayên delal, endamên Partiya Demokrata Kurdistanî Sûriye, malbata nemir Xalid Derwêş, em dijin serê hewa hemiya sax bê bi navê Partiya Pêşvero Demokratî Kurdî Sûriye û bi navê sekreterê partiya me Doktor Selah Derwêş. Bi rastî wextê em îro li vir kom dibin piştî 40 rojî ser koçkirina hevalê delal Xalid Kemal Derwêş em xemgînî mezin dihesin. Bi rastî ji ber xortekî hêja bû. Her yekî ev nas dikir hevalê Xalid gelekî hizkirî bî ji ên dora xwe. Ez vê derbarê de dixwazim bêjim soz didin ku em mînin ser wê rêçê, rêça Kurdîtiyê, welatparêziyê heya miletê me bigihê mafê xwe. Ev 40 roj in, 40 êşek in, çi giran in, 40 rondikê derd û jan in, 40 birîn in, li me derbîn bê ziman in, 40 agir in, dilê me de bikovan in, bahar li me bê şahî ye, kul û derdê me şînî ye, birîn li me, birîn li me tim vedibin, lê jiyana me hêvî ye, Xuda da û Xuda ew bir, Xuda da û Xuda ew bir, tev de bi fermana wî ye, di van rojên biharê de xebatkarek me winda kir, jiyan li ber me tarî ye, birînên me tên axiftin, êşekên me bêdawî ye, di vê bîranînê de dilê me jî tê guvaştin. Di vê bîranînê de dilê me jî tê guvaştin, hestê me têne biraştin, gotin nayên li ser nêva, tîpên me têne şikestin, wênê te tê li ber çava, lewre em tên nesotin. Xuda sebrê bide teva. Jîn û mirin felsefe ye, welê jiyan tê teristin, welê jiyan tê teristin. Sultan Elî gotina Komeleya Çanda Kurdî li Wolfsburgê bere fermo. Malbata Kak Xalid silavên kurdewarî li canê wî, hevalên wî, partiya wî, dostê wî, kesên hazir, camêrên hazir hemî. Kak Xalid min gelek hew nedît. Lê bi kurtî wexta hat Almanya nêzîkî vê herêmê bû me bi hinekî hev didît. Bavê wî jî Mamosta Kemal ew jî me bi kurtî dît, gelekî bi kurtî. Wexta li Mosko wek parlamenterê şerê parlamenterê Kurd yê Parlemana Sûrî her sê hatin wê çaxê me mamosta Kemal jî bi kurtî dît û kak Xalid jî me li vir bi kurtî dît. Ez karim tenê li ser wan her da bêjim kurdayetî dikirin. Ji çavê wan, ji nerîna wan nazikî me didît. Ne kurdayetî dikir, karê kurdayetiyê dikirin yan karê partiyê û karê rêxistinî dikirin ne ji bo navê xwe ya ji bo bilindbûnekê ya xwe diyar bikin, tu di hisiya dilê wan de kurdayetî dikirin. Ji ber wa Endamên Komela Çanda Kurdî li Wolfsburgê, berpirsiyarên wê, sersaxiyê ji we hemûyan dixwazin, ji xanima wî re, ji zaroka wî re, zarokên wî re, ji hevalên wî re, ji partiya wî re û ji her kesên ew nas kirine. Silavên min bi germî û silavên Komela Çanda Kurdî, silavên kurdewarî ji canê Kak Xalid re û hûn bimînin sax. Gotina Ravenda Kurdistanî li Wolfsburgê di xwendin ji layê mamosta Hemîd Îbrahîm Berfermokê. Belê, amadekarên hêja û ezîz partiyên Kurdistanî, berpirsyarên komelên sivîl, rêxistinên sivîl tevde ser sera û ser çavan hatine. Bi rastî yanî azar her xemgînî tê hebû lê rok e lê zêde bû rok xemgînî rûpelê xwe vekir got di vê azarê de tekoşer Xalid çû ser dilovaniya xwe û koçbar bû. Navê Revenda Kurdistanî li Volkswagenê bi navê Komîta Revendê ez sersaxiyê ji Partî Demokratî Kurdistanê dixwazim, Sûriya, ji malbata wî re û ez dîsa jî spasiya Komela Rewşenbîrî a Volkswagenê dikim ku ev derfet da me û cî da me ku çelê rehmetiyê Xalid lê de lidarxînin. Xalid Kemal Derwêş e û beriya 40 rojî Batur xwest bi hêvînî di sibaheke pirtarî û xemgîn de ji nav me bar kir. Mamosta Mihemed Smaîl derbarê xebat û jînenîgarî û rola mamosta Xalid de wisa axifî û xemgîniya xwe daxuyanî. Sî û Xalid Kemal Derwêş, Bavê Kemal, ji nav rêzên Partî Demokratî Kurdistan Sûriye xisareke mezin bû ku xortekî li ewla emrê xwe de, xortekî di dana xwe de bû, salekî xwe diperwer û welatparêz. Lewma jî bi boneya çilrojiya oxirkirina dawî ya hêja mamosta Xalid Kemal Ehmed Derwîş em dibêjin, Çûna te wekû serkirdayetiyekî wefadar, xudanşiyan, ziyaneke pir mezin bû ne tenê ji bo mal û xêzan û dost û hevalrên te re, belê ji bo hemî tevgera siyasî kurdî. Xebata bi vê partiyê de kir û gelekî ji partiya xwe hez dikir û gelekî di nav gelek rola wê, dewra wê hebû di nav refê xorta de. Hevalên hêja, birayên ezîz, berpirsên partî, komele û rêxistinên kurdî. Em bi navê malbata Xwedêjê Razî Xalidê Kemalê Ehmed Derwîş bi dilek germ. Çi kesên bi rêya telîfonê an jî bi rêya dezgehên mîdya civakî an bi beşdariya kesayetî, partî û rêxistin û komeleyên Kurdistanî spas dikin. Sekna we bi me re di van demên giran de, çi di oxirkirina wî de an jî îro di çilrojiya wî de, dildarî gelek xweş û cihê rêzê bî ji me re. Serê we û me teva sax bê û gelek spas ji amadebûna we. Saeta we. Dubare bi navê Rêxistina Ewropa em carek din spasiya we dikin ser vê hatina we. Sersaxî bû malbata hevalê me Xwedê lê razî Xalid. Sersaxî bû kes û karî û tevahî û em soz didin her em ê wefadar bin û em ê rêça ku hevalê me Xalid û hemî têkoşerê ku ev rê meşandin em ê serê berdewam bin û dîsa dubare û ser ser û ser çava hatin Bijî Kurd, Bijî Kurdistan û hezar dovanî li giyanê nemir Xalid Kemal Derwîş bê. Spas.